Kelema Efrînê beriya wergirtin û radestkirina Efrînê ji PYD'ê bo rejêma Esed. Nivîskarê Kurd Îna Dîko gotarek li ser radestkirina Efrînê bi navnîşana Kelema Efrînê beriya wergirtin û radestkirina Efrînê ji PYD'ê bo rejêma Esed nivîsiye, tê de dibêje, Efrîn, ka Efrîn çi ye? Efrîn wê bibe berê yekê û destpêkê di yariya domîno de. Her radestkirinek yan bostek ji erdê Kurdaxê bo rejêma Be'sa Sûrî ji aliyê hikûmdariya Apoçiyan li Efrînê ve wê karvedanên rihayî û bi awayekî hetmî û mezin û kûr li ser astê mileyî û cemawerî û hizbatî li nava PKK'ê de di paşerojê de derkevne holê. Wê gelek şepêlên parçebûnê û tevlheviyê û nakokiyê bi awayekî stûnî û asûyî di nava heremê giştî û komelî di laşê PKK'ê de derkeve. Her ev tişte bi xwe rû dida dema ku rejîma Esedê bav serokê pkk Abdullah Ocalan radestî Tirkiyeyê kir û gelek hev tometbar kirin û nakokiyê siyasî û hizbatî û leşkerî di nava serkirdatiya PKK'ê de derkeft. Her wisa gelek parçebûn û hev tesfiyekirin, tunekirin û terorkirin di nava serkirdatiya PKK'ê de rû da. Nivîskarê Kurd Înad Dîko Di dawiya gotara xwe de dibêje, Dê rojên bê gelek tarî û kuştar be û ji rojên DAIŞ'ê û rojê Emamê Ayatullahê Uzmayê Eyranî xirabtir be. Lê dema were de tirs ne ji parçebûnê yan hevtunekirin û terorkirina serkirdatiya PKK'ê ye. Bi qasî ku tirs ji wê yekê heye ku dewletên dagîrkerên Kurdistanê carekî din van sêwelek û sêwî û grûp û parçeyên PKK'ê bide li ser hev û li hev bide û kom bike û carekî din berhem bîne da ku mîna nepoxekê bi durişmên cîhanî kosmpolitiyên nuh bi kar bîne li dijî gelê Kurd û tevgera rizgarîxwaza Kurdistanê li her çar parçeyên Kurdistanê.